Ev parça hunerî ya li Orşelîmê ramanên mirovan gir dikit û danûstandinan xurt dikit derbarey nehêlana gilêşê plastîkî ewa bi berdewam ziyanê digehînte jîngehê. Tepa erdê ya mezin wekû beşeka cîhana me ye. Beşeke ji pêşengeha bi navê Earth Poetica. Firehiya wê çar mêtre û ji 180 parçên asinî hatiye duristkirin û bi ronahiyê dibiriqit. Hunermend Beverly Barakat ev karê hunerî ji gilêşê plastîkî çêkir. Ew parçe ji seranserê cîhanê bo Beverly hatine hinartin û hindek jî ji nav Îsraîlê kom kiribûn. Pêşengeha Earth Poetica fîlmekê dokumenterî derbarey zarokan dest pê kir. Zarokan gilêşê plastîk ji ava deryayê derdixistin. Av pir bûye bi gilêş û gemarê. Erê eve ye ew kulturê em ê ji bo zarokên xwe bi cê bihêlin? Li gor programê Netewên Êkgirtî yê Jîngehê cîhan pir dibit ji gilêşî. Program dibêjit pitir ji sih milyon tenên gilêşê plastîkî di her salekê de peyda dibin. Neh sedê bi tinê dûbare tê bikar înan û 12 sedê tê sotin û 79 sedê tê bin erdkirin yan jî veşartin. Beverly Barakat dibêjitin min ev parçe huneriye durist kir da bêjim cîhan di plastîkê de noqî dibit. Min ev tope dirist kir bo wata cîhan ji gilêşê plastîk çêdibe. 18,000 parçe ne. Hemû kom dibin û mebesta min eger em li paşerojê biryarin xwe neguherin ev e di rewşa me be. Beverly Barakat çendîn geşt li dema sê salan de bo dervey welatiyê kirîn û daxwaz ji hevalên xwe kiribû gilêşê plastîkî bo wê bhinêrin. Programê Netewên Êkgirtî bo jîngehê dibêjit li sala 2018 13 milyon tenên gilêşê plastîkî keftîne di nav deryayan de. Ev hunermende bihîviye karê wê yê hunerî hoşyariye li ser vê kêşê li tevaya cîhanê bilindtir biket.